Silav ji bo çi kesê ku di van kêliyan de li me temaşe dike ji bendava Tişrîn di roja 84an de an ku di roja cejna Remezanê de roja yekem de em cejna hemû kesê ku di van kêliyan de li me temaşe dike pîroz dikim. Îro di berbanga sibê de her kes berê xwe dide goristanên şehîdan û goristanên em bêjin yên civakî lê belê li vê derê li bendava Tişrînê li qada şehîdan Gel vê sibehê di berbanga sibê de rabû, mûm vêxistin, wêneyên şehîdan hatin bilindkirin û bi vî rengî şehîdên ku li bendava Tişrînê şehîd ketine canê xwe feda kirine. Ew şehîd li ser vê bendavê hatin bibîranîn û piştre jî mêj hat kirin li ser bedena bendavê li mêj kirin û piştre jî êdî fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yek ji fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hat ber bi bendava Tişrînê ve û gelek şervan jî pê re. Hatin bendava Tişrînê di nava gel de cejna wan pîroz kirin û piştre jî êdî xwarineke bi giştî bi hev re xwarinek xwarin şervan û gel bi hev re û êdî cejna hevdu pîroz kirin û hevdu hemêz kirin, maç kirin weke em bêjin çawa li nava bajaran tê pîroz kirin li vê derê li bendava Tişrînê jî bi atmosfereke gelekî xweş û bi coş û heyecan hatî pîrozkirin. Rastî jî îsal ji bo gelê ku niha li ser bendavê ji xwe gelê bajarê Dêrik, Çilaxar, Mêlan, Girgilegê û Tilkoçerê ye. Dibêjin ku em şensilî ne ku îsal em li ser bendava Tişrînê li nêzî keç û xortên xwe, zarokên xwe em vê cejnê pîroz dikin. Atmosfereke gelekî xweş bû, gel bi coş û heyecan bû. Niha jî gel hatiye li ser avê vê cejnê pîroz dike. Ez dixwazim vir peyama cejnê bigirim. Yadê cejna te pîroz be. Îro sibeha hûn rabûn, we mûm vêxistin, piştre jî we li mêj kir, piştre we şervanên xwe dîtin. Hûn dixwazin vê cejnê de çi peyamê bidin? Em jî weka hevalê ku hemû hatine bendava Tişrînê, vê sibê rabûn mêja sibehê kirîn ser bendavê, moralekî xweş, kêfeke xweş û xwarinek çêkirîn, yanî xwarinek anîn çêkirin ji me re. Hevalê me ya eskerî hemû jî me re xwarin xwarin, yanî kêfeke xweş bû, moralekî xweş bû. Yanî em bêjin te ez heta sibî bêjim ez nikarim yanî çikayê bidim. Em îro gelekî kêfxweş in. Îro ev av ava me ya, bendav bendava me ya. Em nadin heta me şehîd li vir jî dana. Dewleta Tirk bila baş zanibê. Em dev ji bendava xwe naberdin. Cihê kehreba me ya, cihê ava me ya. Îro quwatê me ya eskerî şervanê me îro hemû cebha de ne şer dikin. Îro yanî hewem û hevalê me dixwazin ew jî welatekî azad jiyan bikin. Naxwazin kuştin çêbê, naxwazin şer çêbê. Ema dewleta Tirk êrîşî me dike em ê bersivayê din. Zaroka dikuje, kala dikuje, pîra dikuje. Yanî îro hemû hatibûne vê de em nexwazin şer. Em hatibûn weke mertalê zindî. Em hatina em naxwazin şer. Yanî îro êrîşî xort û keçê me dike, zaroka dikuje, kala dikuje, ne zemîr û ne ojdan. Yanî dewleteke diktator a. Îro dibêje hûn terorîst in, yê terorîst ew a. Îro ew şerê me dike, em şerê wî nakin. Îro em jî welatê xwe wê parêzin, ava xwe parêzin. Her bostek ji vê erdê me xort û keçê xwe dana. Yanî rêz şehîdikê me de nînin. Hemû şehîdê me ne, xort û keçê me hemû şehîd ketina. Em pişta wa digirin. Em weke dayîk em welatê xwe naberdin. Em axa xwe naberdin. Em bendava xwe naberdin. Ka meyzê ne bendava me meyzê na. Em ê çilo bendava xwe berdin. Keç û xortê me hemû kêfekî, moralekî piştgiriya qeseda xwe dikin. Îro qeseda me hêza me, qeweta me heye ser vê erdê. Û em qeweta xwe re ne û em Yanî em destekê em destekê dine milet destekê dê quweta xwe. Em pişta xwe bi kesekî germ ne ne Amerîka ne Rûsya ne ti der. Pişta eskeriya me bi gelê me ye. Pişta gelê me jî bi eskeriya me ye. Em welatê xwe naberdin. Em ê îro li vir bin heta dawiya şer çêbê, heta azadî çêbê, heta aşîtî çêbê em dest bendava xwe naberdin. Gelek spas. Car din cejn te pîroz. Sabe qurban. Belê rastî jî coş û heyecanekî gelekî xweş bû. Em weke ekîba Ronahî TV ne tenê li vê derê di nava gel de lê belê Em çûn li nava tunelên şer de li gel şervanan jî me peyamê wan girtin. Rastî jî ew şervanên azadiyê Qesedê û YPJê bi hev re silavê wan în germ ji bo gelên me yê ku tên li ser bendavê taybetî hebûn û ew jî bi moral û coşekî gelekî xurt Gotin em moral ji vî gelê ku hatiye li ser bendavê cejna xwe bi me re pîroz dike. Wan jî kêfxweşiya xwe anîn li ser ziman û ew jî bi coş û heyecan bûn di nava vê cejnê de. Atmosfera cejna Remezanê.